Herî dawiyê ajansa Reutersê raporeke girîng belav kir û tê de dibêje ku zindanên ku rejîma Esed ew tijî kiribûn, îro bi hezaran kes bi destê hikûmeta veguhêz a Sûriyê di wan zindanan de ne yan tên bicîkirin. Reuters eşkere dike ku li Rojava û Başûrê Sûriyê hejmareke mezin a Elewî û Durziyan di zindanên hikûmeta nû de hatine girtin. Reutersê eşkere kir ku wan bêhtirî 80 malbatî dîtine ku hemû jî pirsa zarokên xwe yên di zindanên hikûmeta nû de dikin. Li gorî wê piştî girtina zindanên rejîma Esed îro roj 28 zindan bi gelê Sûriyê ve hatine dagirtin û tê de rêbazên îşkenceyê tên bikaranîn. Reuters dibêje ku du pêlên girtinê piştî hilweşîna rejîma Be'es çêbûn. Yek ji wan li Peravê û ya din jî li başûrê Sûriyê li dijî Durziyan pêk hatiye. Di rapora xwe de Reuters destnîşan dike ku wan 40 girtiyên berê ku di zindanên neqanûnî yên hikûmeta veguhêz de bûn dîtine ku îşkence û rêbazên xerab li ser wan hatine meşandin. Her wekî kuştina 11 kesan belge kirine. Sisê ji wan piştî hatine veşartin agahiya malbatên wan hatine kirin. Reuters dibêje ku wan bi 140 kesî re hevdîtin kirine û hem jî peyamên di navbera gardiyanên zindanan û malbatan de dîtine ku gelek ji wan li beramber berdana zarokên wan pereyan dixwazin. Bi gotina Reutersê pirraniya van kesan bi rengekî derveyî qanûnê û bêyî pelikên fermî hatine girtin.